سلااو ڕێز قوتابیان خۆشتوێ ئەسمە ئوستاد جمعە تاهەر دوسپۆری بابەتی بیرکاریە دیسا vegerame xizmeta heve bo pêşkêşkirina çend toaneyekên bîrkariya pola nehê. Xwedê hez ket van vîdyoya de gelê qutabîyan dê babet her babetek cuda cuda bu hevên xweştevî hête şîrovekirin, gel têbîniya her wasa di gel şîkarkirina pirsyarên rahênana ve her wasa gel şîkarkirina pirsyarên niştîmanî. Belê qutabîyan pertûka harîkar bîrkariya pola nehê nûkel berdest e înên hêja biçin pirêya vê jimara telefonê daxwaza pertûka harîkariya bîrkariya pola nehê bikin ji bo wê çendê hîn mifay bînin û gel vîdyoyê me hîn kar bînin. Belê qutabîyan pertûka harîkar da ya bîrkariya pola nehê me babet cuda cuda şîrovekirina her babetekê her wasa şîkarkirina rahênanan pisyarên rahênanan her wasa şîkarkirina wan pisyarên evet helbijartin her wasa çendîn nimûne û pisyarên zêde bi şêwê helbijartin evet taqîkirina niştîmanî salê berînûkê hatê me divê pertûka harîkar bu hevên xweştevî nivîsîne û dane diyar kirin. Gel me dabin bo dîtina çend lapereyeka ji evê pertûka harîkar. Belê qutabîyan elbet ji beşê yekê wana êkê me regê ducayî heye her babetek bi şêwekî ciwan hatiye nivîsîn. Her wasa qutabiyên xweştevî me her şeş beş bu hevên xweştevî bi şêwekî ciwan nivîsane û her wasa bi şêwekî rengawereng me bu hevên xweştevî li ser pertûka harîkar lapere lapere dayne diyar kirin. Belê qutabîyan ev jî çend laperek ji beşê duê ev jî çend laperek ji beşê sê gelê qutabîyan her wasa beşên dîtê jî hemî bi vê şêweyê bi şêwekê rêk û pêk me bu hevên xweştevî dayne diyar kirin.